komisyona devredilmeye yönelik Li Tirkiye li ser doza girtina HDP û daxwaza girtina dadgeha destûra bingehîn nîqaşên siyasî berdewam dikin. Piştî ku dadgeha destûrê îdianameya derbarê girtina HDP da ji ber kêmasiyên usûlî ji bo serdozgeriya komarî paşveşand. Serokê MHP Dewlet Bahçeli dabûxiya kirin ku divê derhal li gel HDP dadgeha destûra bingehîn jî bêgirtin. Bahçeli vê daxwaza xwe ya ku ji aliyê muxalefet û saziyên demokratîk ve rastî bertekan hatibû. Careke din îja li parlamentoya Tirkiye dubare kir. Li gorî hevserokê Komeleya Mafê Mirovan İHADê Hiqûqnaz Öztürk Türkdoğan dadgeha destûrê bi vegerandina îdianameyê biryareke di cî da daye û li gorî hiqûqê tevgergiye. Oldukça doğru bir karar verdi. Dadgeh li gor yasaya muhakemeya cezayê û xalên girtina partiyên siyasî tevgeriya û îdianameyê vegerand. Dadgeh da zanîn ku delîl û tavanbariyên te îdianameyê de têrê nake ku HDP bêgirtin. Ne diyareka serdozgerî wê kengê îdianameyê sererast bikim û vegerînim. Ji xwe hêj doza kobaniyê didomim. Ez hêvîdarim di nava demê de doza girtina HDP bêje bîrkirin. Hevserokê İHADê Türkdoğan li ser daxwaza Bahçeli dizanîn ku girtina dadgeha destûra bingehîn daxwaza rêveberî û destûrekî otorîter û totalîter e. Tabii Devlet Bahçeli'nin tepkisi Diraya giştî de êdî kes guhna da gotinên Bahçelî. Daxwaza girtina dadgeha bilind têvê maneyê ku dixwazin li Tirkiye rêveberî û destûrekî otorîter û totalîter saz bikin. Di welatên demokratîk û hiqûqî de daxwazên van nayên qebûl kirin. Wê ji vê daxwazê encamekê dernekeve. İddianameya ku bi daxwaza girtina HDP ji aliyê serdozgeriya komarî ve hatibû amadekirin. Ji aliyê dadgeha destûra bingehîn ve paş ve hat şandin. Ji bo cardin serdozgerî îdianameyê sererast bike û paş ve vegerîne. Tu maweyeke diyarkirî nîne û hêj ne diyar e ka wê serdozgerî careke din îdianameyê bişêne an na. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Ankara.